Ez îda rojê miletê Êzidî pîroz dikim. Em hatîna ser van şehîda, hemû şehîdê Êzidxanê ne. Em îro fetîla gurikin û sibehî jî ceşna. Em dîsa miletê Êzidî pîroz dikin û sibehî jî em ê êne ser van tirba. Dîsa ên em ê xwarinê ên ser van tirba belav bikin û her yekî tê serê şehîdê xwe, xwarina xwe ji malê tînî û tiştê xwe ji malê tînî. Ev du pîrozî digihîn em çine ser şehîdê yek û dî. Em tiştê xwe lêk bila dikin, şêraniya xwe lêk bila dikin. Em çine malê dîsa em sifra xwe hazir dikin û şêraniya îdê bela dikin û em çin cejna cînarê ne ê dixwişkîn ê malbatê dixwe pîrozî dikin. Hema wisa. Xwedê ez ê dibêjim hemû êk dest bin êk dil bin em vegerina ser Şingal daxwaziya me bêne ser cîwarê xwe em vêk re îdê yek û du pîroz bikin. Gelek. Weka îsalê careke yanî keve heyva 11 de rojê me êzî tên. Ji xwe em sê roja digirin. Berî em sê roja bigirin roja peskuştinê me ye em sê roja digirin. Di roja sê êvarî em têne zehmanê xwe em têne yanî ser mîrê xwe digerin em çira vê têxin yanî em îda wan pîrozî dikin. Em îda her kesekî bêjî her malbatekê jî pîroz dikin her malbateka şehîda jî. Û ji xwe roja îdê jî em têne her dîsa ser şehîdê xwe em têne ziyaretê em tişta tînin midûr bela dikin em dikin behra wan behra her mîriyekî her şehîdekî. Û ji xwe em piştî saetekê du saeta em zehmînin mînin em çine malê em li wir jî her îda ê ku di pîroz dikin em êzidî. Ez tevayê îda cîhanê çend hemiye pîroz dikim her êzidekî cihekî di Iraqê de û ne di Iraqê de ez îda çend hema pîroz dikim a bavê şêx ez îda wî pîrozî dikim a şehîdê me ez pîrozî dikim. Ez îda her êzidekî kî derê wê ez pîrozî dikim. Ez hêvî dikim ev îdê me yî bên ev êzidê me ciha çend hemî vegerhin cih û warê xwe û înşeallah ez hêvî ji Xwedê dikim her keçek û jinekî dayikekî me zîndanê de wê zarokekî me şevavek bê ji destê van kafira derkevê. Yani malbatê xwe vegerin weka berê weka berî fermanê em dîsa çend êzidê heme îdê xwe vêg re bikin û bi xweşî bê. Êvara îda rojê êziya em di zehmanê şehîda adir bûne. Ez îda a Êzidiyê şerqê Şamê hema pîrozî dikim. Îda malbatê şehîda hemî pîrozî dikim. Hêviya min Xwedê hineh îd bibe îda tefaqê û xêrê û xweşiyê di nêv miletê Êzidî de û serkeftinê ji Êzidiya û Êzidxanê re dixwazim û heçê dilsozê Êzidiya bê Rebbil Alemîn wî jî bisitirînê û şehîda hemî birehemînê û hecê li vî fermanê çoyê Rebbil Alemîn rehme gel hemîçka bike û yê sax bisitirînê û me guhdare jî. Em vê varê min li vir adir bûne, em ê çira vêxên ser van gorê şehîda û hek Xwedê kire sibeh li me dost û guhdara sibeha xêrê sibeha îdê jî em têne ser. Millet xêra xwe tînê û bila dike bi xêra Xwedê bi xêra şehîda bi xêra miriyê xwe xêra melekêt îdê Rebbil Alemîn û melekê îdê van şehîda hemî birehemînê û miriyê hadir û guhdara. Û rehma Xwedê a li hemî çika be û di vê îdê careka din çend Êzidiya û Êzidxanê hemî pîrozî dikim. Hêviya min ji Xwedê hene Êzidî hemî cih û warê xwe vegerin bi saxî, bi silametî, bi dilxweşî, bi aliyê xêrê û bi vêk re îdê di xwe bikin bi aliyê xêrê û bi vêk re hemî dîsa xweşî û şahiyê xwe em hemî pêk re îdê di xwe bikin bi saxî, bi silametî û Rebbil Alemîn vî miletî ji derd û bela bisitirînê û hadir û guhdar.